Li Rojavayê Kurdistanê grûpên çekdariyên bi ser Tirkiyê dibin pêkirinin xwe de berdewamin. Ji derên xwecehî Sûrî ragihandin ku grûpên çekdariyên bi ser Tirkiyê careke din daxwaz ji welatiyên gundê Enîqil Hewa ya li nêzîkî bajarokê Zirganê kirine ku ji malên xwe derkevin. Jêderna xwecehî berî demekî dane zanîn ku grûpên çekdariyên opozisyona Sûriyê dest danîne li ser dexlên welatiyên sivîl li gundên Beîrîr û Qasimiye û Mehmûdiye li devera navbera Zirgan û Tiltemirê de li Rojavayê Kurdistanê. Piştî êrişa Tirkiye û kontrolkirina wê li ser her yek ji bajarên Serêkanî û Girêsipî welatiyên deverê derbeder bûn û binpêkirinên cor bi cor li wan bajaran dest pê kirin. Yek ji wan binpêkirinan grûpên çekdariyên bi ser Tirkiyê berhemên çandiniyê li gundewarê Tiltemir û Serêkaniyê kontrolkirine, ku li gorî jêderên xwecehî ragihandine, grûpên çekdariyên bi ser Tirkiyê zeviyên genim li her yek ji gundên Rîhaniye û Dawudiyê li gundewarê Tiltemir herwiha li Tilbeyder û her yek ji gundên Etiye, Nides, Tilsixir li gundewarê Serêkaniyê kontrolkirine. Li gorî jêderê ku xelkê deverê piştî êrişa Tirkiyê dever bicîhîştin û grûpên çekdariyên bi ser Tirkiyê niha dest danîne li ser mal û milkên welatiyan. Herwiha û li gorî Rawangeha Sûriya Mafên Mirovan ku di sisê vê mehê de grûpên çekdariyên bi ser Tirkiyê daxwaz ji malbatan yên ku li her yek ji gundên Enîqil Hewa û Mucbe li gundewarê Hesekê mane dev ji mal û milkên xwe berdin û kelûpelên xwe bibin beramberî 50,000 lêreyê Sûrî û li gundê Zirganê jî hejmarek ji malbatan neçar kirin dev ji mal û milkên xwe berdin. Di encama êrişa Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê derdora 300,000 kes derbeder bûn û bi dehan bûne qurbanî û her yek ji bajarên Serêkanî û Girêsipî ji welatiyên xwe vala bûn û niha jî fişar li ser malbatên yên ku li ser mal û milkên xwe mane, ji aliyê grûpên çekdariyên bi ser Tirkiyê tê kirin.